Roja şemiyê rêkeftî nozdehê heyva yazdeha 2016 40 rojiya Xwedê jê razî Yûsif Kamil li hola bi navê malbata wî Kamil bi rê ve çû. Ev e cara yekê li Dêrikê 40 rojiya werzeşîkî tête kirin. Yûsif Kamil kesek navdar bû li bajarê Dêrikê û ji wa malbatên herî kevin yê li ser tiliyê destekî têne jimartin û yek ji endamê tîma Ennahda bû li Dêrikê ku di salên pênciya de di çerxê borî de hatibû damezrandin. Yaneya Newroz li ser zarê rêveberê wê Reşîd Hengemor ew bi xwe endamê hevgirtina werzeşiyê Kurd e nûnerê wa di Encûmena Niştîmaniya Kurdî de ye got, Gerek em wefadar bin ji va pêşengê werzeşiya Kurdî li Dêrikê. Em wek werzeşiya Dêrikê yanî me dît tiştek gelek gavek gelek taze bî. Em karin wek rimûzên me yê vê werzeşiyê em karin bi wacibê we rabin. Em keda wan winda nekin. Yanî Babê Kamil û Saleh, Babê Doman, Rehmetî Deham, Cemal Melkanî yanî ev kesên he gelek navên hene te zanî yanî navê xwe nivîstên tarîxa di vê dîrokê de te zanî navê werzeşiya Kurd. Bilexas di vê mantaqa me ya Dêrkê de wek yanî ji kevn de ne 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 ku em kurê îro ne 58ê de destpêkê de te zanî ev tîma he çêbî û dîsa jî çav ser hebîn û astengî jê hebîn te zanî heta nekarîn di wî zerfê zehmet de karin tişta metlûb bikin lê îro em wek wek vê werzeşiya me înşallah em karin ser vê şopê em karin tiştên tiştê dilê wa de em karin pey bînin. Heval, dost, mirov beşdarî evê bîrhatinê bûn. Daxwaza yek helwestiya hêzên siyasî yên Kurd kirin. Benî em weka dost û hevalê wî, mirovên wî û malbatê ji me xwest em hemî hev re vê karê rabin û rastî jî rehmetî Îsif her kesê Îsif nas dikira me çi kiribê jê re me hindik jê re kiriye. Me xwest em vê çi roja wî bînin bîra miletê xwe, bîra dostê wî, bîra hevalê wî. Û xebata kiçka xwe de kirî Dêrkê de heta tarîxa roja ew şû. Xwişka Xwedê jê razî Yûsif Kamil got, Ez gelek keyfxweş im dema millet xwedî li hejêkirê xwe derdikeve. Em bi rehma Xwedê xweş in û serê me pê bilind e û elhemdullah kedayî winda nabê û rehma Xwedê li miriyê me teva bê lê bê û ser serê me ser çavê me hatin em tev de Kurdin birayê hev in em misilman in. Hemlek hedayî hev, tavayî hev. Tîma Ennahda li Dêrikê kevintirîn tîma futbolê bû. Ev e bû zêdetir ji sê sala tîma Newroz bi navekî nû xwe pêmayê wa dibîne û dixwaze nameya werzeşiyê bihejêkirin bigihîne. Ji Dêrikê Ehmed Sofî, Ark.